Belê temşevanên hêja her li ser vê bûyerê ku nêzikî 40-50 salî di ser derbas bûya. Niha jî Celal Mihemed Emîn parêzer û endamê Navenda Yasa ji Elmanya biriya Skypeê bi me rê. Dem baş kak Celal. Dem baş, dema xweş be, spas gelek. Spas. Belê, niha wek me dît kembera erebî ya ku ji aliyê serkirdeyekî Parta Be'es Mihemed Talib Hilal hatibû cêbicêkirin li ser Kurdan. Yanî di wê demê de ev nêzikî 40-50 salî zeviyê wan ji hatin ji wan hat standin û ketin destê erebê xemr de. Yanî heta çi radeyê bandora xwe li ser Kurda kiriye ji wê demê heta vî wextî? Bi rastî ev yasayekî şofînî gelekî gelê Kurd pê êşiya berî giştî ji hêla aborî. Kesê ku ji welatînamê hatin kişandin ji wan nema karîn bibin xwedî ardê. Her de koçberî gelekî çêbû ber bi bajarê Şamê û Helebê. Yek adê dua de biborî. Alo? Belê, belê fermo. Belê. Ya Cem deng nema derket. Ya de dua de bi rastî kesê nema karîbû xwendina xwe bike berê xwe dan kar û li bajarê mezin de berdewam kir jîna xwe. Ji xeynî mesela ku dûrxistina malbata ji hev xist bi rengekî gelekî biêş. Ji belê ez dixwazim bes tiştekî din xuyanî bikim ku ev yasa Çi bingeha wê hebû? Ev sê yasayên li pey hev derketin, yek ji way berî wê bû, yasa zevîsazî, islah zîraî bû, ya di dua ya terxîs hidûdî ya di 56 a û gîha 66 a de ku hişt bazarê Hesekê tev de bajarekî sînorî bi ji dêvla ku şûna 20 kîlometr de bi. Belê. Kak Celal yanî li gor yasa wê çawa Kurd karibin di vê demê de mafê xwe parêzin? Yanî heger niha Kurd car dî dawa mafê xwe bikin û zeviyê wan li wan vegerin. Niha heger em ê werin yasayê navnetewî dirê li pêş Kurda hene ku li dervî welatê Sûrî bikin. Yê ji wê dadgeha dada navnetewî yek jî dada tawankarê ya navnetewî. Ya dada navnetewî nikarin kes rakin gerek dewlet bi xwe rakin. Ew jî ew jî dibê Encûmanê Asayêş vê dawê bilivîne. Ya din dada tawanan ya navnetewî Sûrî lê imze nekiriye. Ji ber wê divê 100,000 kes ji kesê Kurd wajo bikin, imze bikin vê gilî û dîsa bidin Encûmanê Asayêş ê di hundirê Natewên Yekbûyî ew jî vê dozê bilivîn ji ber wê. Ger Sûrî imze bikira wê ya tawankara di wê dadgehê me karîbû yekser di riya 100,000 kesên Kurd wê dawê lê kirana. Lê belê di hundirê Sûrî di rengek din yanî heger dewletek federaliyet yan jî dewletek demokrasî çêbû dîs ew bi şûnxistin yan jî tawîda wan kesayê çêbibe û gerek yasak derkeve va kesê mexmûrî vegerin cihê xwe û ew erdêhan dîs vegerin destê Kurdan. Belê. Yanî birayet ji wê demê heta vî wextî Partiyê Kurdî çi ji bo vê yekê kirine ji Kurda re? Ez tiştekî tenê ez dixwazim em ji bo em mafê va partiya jî kêm û zêde neke belkî nikarîbûn bi rengekî praktîk tiştekî pêk bînin lê belê tiştekî dixwazim daxwaza dewleta Be'es bû nezanîkirin Nezagnîkirina gelê Kurd bû, lê gelê Kurd ma bi xwendinê. Yanî heya niha kesên Ereb li herêma Qamişlo dibên hewqe em em dextor û parêzer û muhendisê Kurda dibînin. Çiqa kir dewlet ku bi nezan bike, bi rastî ez bêm rolek tevgera Kurdî di wê hebû. Lê belê bi rengekî praktîkî nikarîbûn. Salekê sala belkî daxuyan derxistin gelek mirov di partîna çar sal û pênc sal hebis xwarin. Belkî ew rewş nikarîbû bi rengekî praktîk pêk bînin. Belê. Kak Celal yanî em dibînin ji wê wextê heta niha Kurd heta niha jî hê baca wê biryarê datînin. Yanî baş e birayeta tiştê çêbûyî hemû em karin bêjin tenê ji va serkirdayetiyê Partiya Be'es bûn yan destê Kurda jî ku ti çarenivîs ti ev pirsgirêk çareser nekirin rola wa jî tê de giring bû. Helbet kêmaniyê tevgerê gelek hebû tê bîra min ji nivîsandinê Apo Osman Sebrî digot, digot gava ku niha Ereb hatin herêmê newêrîbûn bi şev derketana, ji me ditirsiyan, newêrîbû zadê xwe biçandana, gelek ji partiya nedihiştinî. Heger wê çaxê hîn ew dewleta Be'sî ne li ser xwe bû, tirs di dilê Ereba de hebû, heger Di wê çaxê dikarîbû çareser bikirana wê bikira, ne wek vê demê bû. Ew kêmaniya wan di wir de bû. Yanî gava Osman Sebrî daxwaza bara kir ku bara wa de, bi rastî pir kes dijî wî sekinîn. Wek yanî niha ez bêm niha jî derfetik heye. Ku yasak di hindirê vey herêma kurdî çê bibe ku va kesana yan derxin yan jî ku di malê xwe bimîn ew erdana ji xwedanar vegerin. Ez dixwazim tişkî bêjim di 1080 de Beşar Esed jî mersûmek derxist ku van kesê ku ji ji erdê xwe lê kel belê ne gel bû kesên maldar yanî kesên axa û beg erdê xwe werin tawîdkirin. Dîsa mehkemê Sûrî vê qerarahan pêk nanî ji ber ku herêma kurda herî Bêhtir erd ji wan hatin stendin. Paşê biryar belkî te de zanin yasak derxist ku nabe ev erdane bên firotin û kirîn heya ku şahyarê hundirîn wezêr daxiliyê erê bike. Ew jî astengî ji kurda re gelek çêbûn. Ez dixwazim têbînekê gelekî bêjim yasa zevîsazî Islah Zîraî ya derxistin taybetî bi kurda bû. Di 58 de Abdulnasir derxist. Di 58 qerarek derxist çi kirîn û firotinê di sala 52 û vê de tev de ebtal kir. Yanî ji bo va kesê maldar nefiroşe birê xwe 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 her wekî di. Yanî ev koka vê vê yasaya şîfonîst ji ji dema Abdulnasir dest pê kirî berî Mihemed Taleb Hilal lê berdewamî jêr hebû di wan. Belê gelek spas Celal Mihemed Emîn parêzer ji Elmanya bi riya Skypê di me re bûy gelek spas.